Temaşevanên hêja û birêz, niha jî em bi xwişka Elmas re ne, em ê bi hev re temaşe û guhdar bikin ser hediya wî, ew çawa Îsa Mesîh nas kir û çawa baweriya xwe bi wî anî. Xwişka Elmas, berî her tiştî em ji te re spas dikin we mala xwe ji me re vekir û bi rastî em gelek kêfxweş in. Ji kerema xwe tu karî behsa serhediya xwe bikî, te çawa Îsa Mesîh nas kir, te çawa bawerî bi navê anî? Min Îsa nas kir tîva 1994 de. Sala 1994 belê. Ew de 20 sal ez vê rê de diçim, rêke zaf şîrin e. Belê. Ez nikarim evê rê berdim. Belê. Avê re jî herim agir re jî derbas bim, ez evê rê bernadim tu car. Aha. Çimkî ew e riya emrê min, neferê min. Belê. Min çaxê ez silahê bawermend nîbûm, digeriyam li ewî tiştî. Lê min nizanbû ev tişt heye. Belê. Zaf digeriyam. Berê digotin wekî dinêk pê kal bavê me digot, digot dinêk pê avê çûye, yekê pê agir here. Min û xwişka xwe me hev re digot, me digot gelo kê wê sax bûne. Berê hêna noy de digotin neferê noy tenê mane. Me ev serhatî zanibûn, kalba wê me digotin. Lê me nizanibû wekî xilaziya emrê me wê hebe. Me digot wekî du hev bimînin, min û xwişka xwe digot, me digot gerekî ez û tu bin. Re zaf şîrin e, nizanim ê re ça me re re zaf şîrin bû. Û em zaf digerin, em her jî zaf digeriyan lê ev tişt nava me de tune bû. Nava bêjim dinê de tune bû, hîna komûnîsta de bû. Ev ev tişt tune bû. Xwedênasî tune bû, bawer me. Lê çaxê ez pê hesiyam, ez çûme mala xezûrê xwe, ez wê derê pê hesiyam wekî Xwedênasî heye, kilîse heye. Ez şa bûm, zaf şa bûm. Min got ez ê herim, hila ev çi rê ye? Ez çûm çaxê kilîsê de rûniştim, ev tişt zaf dilê min girt. Got Îsa meriva jî dikare xilas bike, reha jî, hemû tiştî jî, nexweşa jî. Lê dayika min zaf nexweş bû. Doktora bêjim guman nedida. Ew zaf nexweş bû. Lê min got wekî hûn niha dua kin diya min silamet be, qenc be. Wê bibe got erê çana got tenê tu bawer ke hemû tiştê baş be. Çaxê wana bona dayika min dua kir lê nav min de bawerî pêş dihat. Min zanibû. Lê ez nikaribûm biçûma nexweşxanê min teselî kira. Erê ez çaxê hatim gundê xwe min dîna odayê diya min mal e. Got te diya xwe min got tu nexweş bûyî dûrî ber mirinê bû min got lê tu çi hatî? Got ez êvarê qenc bûme. Ew ê êvarê çi me dua kiribû. Got ez qenc bûme. Got min dîna odayê derê nexweşxanê vebûye min merivekî wê kincê spî dîtiye. Hatiye nivîna min ser min hildaye gotiye tu here malê. Lê gelekî sivetirê diya min apêratî kirana. Diya min şebeqê çaxê radibe dibêje ez naxwazim apêratî ez qenc im. Min berdine ser mala xwe. Doktor dibêjin eva hişê xwe de ev bûye çi bûye. Ew jî dibê na ez qenc im tiştek min nîne dereke min nayêşe. Diya min çaxê îsa min re got û min got êda min got mam tu zanî çi bûye got çi bûye. Min got mala xezûrê min de dua kirine bona te. Eva tişta rast heye, rastî jî Îsa heye û meriva qenc dike. Ku dibekî jî. Ma roja şemiyê wekî gelekî em biçûna dîsa kilîsê, min got rabe em herin, hê ez vira me. Lê ez cem wana nedibam, bi roj ez diçûm mêvan. Çaxê em em ê biçûna, bavê min min pêşiya sekinî got ku de diçî? Min got te bavê xwe min got vira tiştekî ha heye, kilîse heye, gelekî herin kilîsê, min got bona jina te daha kirine hemû tişt baş e. Got bibe, bibe tenê ez dengê nexweşiya wî nebîsim. Wekî pê wê qenc bûye got hilde bibe here. Ez diya xwe xwişka min e biçûk em rabûn lêdan çûn. Em çûne kilîsê xeber didan daha dikirin bona Îsa digotin lê ez zaf şa dibûm. Dilê xwe de min digot Xwedê rastî jî mala te ava be, rastî jî tu hey huweyda te ez xilas kirim. Ez wekî wê yekê zaf şa bûm min hev dikir. Em dihatin diçûn em gelek carayî de diçûn dihatin. Çend hev gundiya ber bavê min hinekî ev kirin. Got neferî te qîza te ji şeherê hatiye, got neferî te rê derxistiye. Hûn we dîna xwe berdeye dînekî dinê girtiye. Bavê min hat hêrs ket. Hinek vexwarî bû hat hêrs ket. Got rabe here mala xwe. Te neferî min girrî derxistine. Ez heta pê behsim neferî min tune. Dest min çûne î de giş. Min jî got te xwe xwe min re gotiye wekî ez zêrînê nexweşiya jina xwe nebivîsim, hilde bive here. Ez pê zorê nakim. Ez diçim ev serîk ev oxir e. Ev rê rind e, ev rê baş e. Em diçin. Dibînî rêke çiqa baş e, em çiqa hey bûne, çiqa baş bûne em got. Xiseytê me ye berî niha tu dibînî çi cûre ye. Mal de tev zar e, tev nefer e. Ez gele hêrs bûm. Min zarê xwe zaf dikutan. Zaf ev bûm. Ê bêjim çi digotin ez zû hêrs diketim ser wan de jî, ser gişka de jî. Min got dibînî em çi cûrey bûne. Em gih hatine guhestinê pê wê yekê de. Lê tu hê şanînî, tu diçî gora xelqê dikî, cînara dikî. Ma wade derbas bû, malxê min jî hêrs ket. Got rast dibêje. Got te çiye neferê hûn girrê derxistiye. Min jî got ez Şam e, nizanim ye. Min ev rê dîtiye ez Şam e, ez ê zara xwe jî bibînim. Ez vê yekê ev nabim. Çend sal derbas bû ez vê baweriyê de diçim lê malxê min zaf min dizêrand. Gele min dizêrand bûna wê yekê. Manî ser min digirt, min dikuta gelek lê min bernedida. Hîsus min digot ez ê bêm Îsa. Min te girtiye ez bernadim heskî bême zêrandinê heskî çi jî hebe. Di xebera te dibêje dê bavê xwe berdim bihêlin xwarin ez ê herim min digot. Çi qa jî min bikute ez ê herim. Min çi qa bona xwe diha nedikir lê min bona malxê xwe diha dikir min digot belkî ev jî bê xilas be ew ê rê bibîne. Şikir Xwedê re. Ewî jî ev rê dît. Ew jî hate ser wê rê. Ew deh sal e şikir Xwedê re. Ewî jî tobe kir. Çaxê zar min re bû têva 1998 zaram destê wê tune bû. Qîze niha 16 sal ye. Pişka min re got wê Xwedê berde. Ay Xwedê wê hebû lê çi rasa bû. Çaxê min ev tişt bihîst ez hinekî ber xwe ketim. Çetin bû min re. Lê çaxê min ev tişt bihîst min got na Îsûs. Îsa ez ê bêm. Ew wezara te ye helbet. Tu dibêjî pê destekî padîşatiya ezman a bar bin. Ez ê bêm. Ez dîsa çûm. Giş xwe re ser min ecêmayîn dima. Min digot hewa ça Xwedê bernade. Min digot na min hewa Xwedê girtî ez bernadim. Min ev zara xwe jî hildida tev xwe diçûm. Diya min zaf ber xwe diket, nedixwest ez evê zarê zaf bibînim. Ber xwe diketî digot rastî jî wekî Xwedê hebû çi rasa bû? Min digot na mama sa nebêje. Ewa rî şaşî me da, rî gunî me da. Niha jî em Xwedê nas dikin, em evê Xwedê bernadin. Mala Xwedê ava be. Şikir Xwedê re. Ez evê Xwedayê razî me. Wekî ez dîtim. Ne ku min lê dît, ewê ez dîtim. Ez û neferê xwe niha tev Xwedê ne, tev Îsa ne. Şikir Xwedê re. Em gelekî spas dikin ji te re. Lê dixwazin em bi rastî em vê jî miraq dikin. Yanî gelo xwişka Almaz merivê berê rewşa wî çawa bû? Piştê ku Îsa Mesîh nas kir, niha yekê çawa ye? Tu her du ferqî ji hev dikarî tu ferqiya her duya ji me re bêjî. Zaf, zaf ferqî heye nava emrê min de. Ez berî hêrs bûm, berî kîm bûm, zû zû dixeyidîm, ser neferê xwe zaf zû hêrs dikevim. Min nizanibû mezin, biçûk çi ye. Hebû cî min serî de negot lê min koçektî jî dikir berê. Min nizanibû koçektî. Ez çi axê min mêr kir, baltûza min ev tişt min ev kir. Min digot ez nizanim tu çira wî tiştî min re dibêjî. Min re zaf çetin e. Lê çaxê min ev tişt dûrî xwe xist, şikir Xwedê re zaf çetin bû min re. Lê Îsa zaf zû ez dîtim û ez xilas kirim ji wê yekê, ji ewî tiştî. Çi ku min wekî nizanbû. Koçektî zanin ne? Min nizanbû. Lê ewê min re digot min pê direva giş dikir. Min ev tişt nizanbû. Ewê min re dikir ev. Ez Xwedê razî me. Çimkî direv dijminê Xwedê ye. Şikir. Şikir Xwedê re. Ay ev emrê min niha Îsa dîke. Ez hatime guhestinê şikir Xwedê re. Ev hêrsa ji min çûye, dexesî, çi heye ey çavnebortî, ev tişt zev, kîn, hevrikî, ev cem min gelek tişt bû. Belê. Ya em dikarin vê bibêjin. Xwedê ew jiyana berê, jiyana kevin ji dilê te, ji ruhê te derxist, avêt û jiyanekî bi ruhekî teze xiste dilê te. Almasteke teze. Belê. Na ez almasteke teze me. Şikir Xwedê re. Belê. Em spasiya xwe ji te re dikin. We mala xwe ji me re vekir. Bi rastî em gelek dilşan e, em gelek kêfxweş in. Belê, temaşevanên hêja û birêz, we guhdar kir û temaşe kir. Bi rastî Xwedayê me Xwedayê hêzdar e. Dikare we jî rizgar bike. Hûn dixwazin vê rizgarbûnê, vê şabûnê, vê kêfxweşiyê bibînin. Eger hûn li riyê Xwedê bibînin, bigerin, wê Xwedê rastiya xwe nîşanê we bide, wê we azad bike. Bimînin bi xweşî.